Gelo vî gundî de jiyan çan e? Valla rind e, gundî xweş e. Hinekî maddi durum ekonomi olarak çökmüş bûne. Genel olarak çökmüş bûne. Yazık hatine vê durumê. Akî dinê baş e. Lê ev zarok, ev zarok yê te ne? Çar zarê min in, sê keçik Ev her sê keçik jî yê te ne? Her sê keçik jî yê min in, şükür. Navê wan çi ne? Ayşe Naz e, Yaprak Avşîn e, Nazlı Su ye. Yaprak çi? Yaprak Avşîn. Arjîn. Avaşîn. Avaşîn. Erê, erê. Ev jî Nazlı Cana min e. Ev jî Nazlı Can e? Erê. Ev jî Nazlı Cana min e. Mala te van nêzîkî ye gelo? Na valla mala ev mala bavê min e. Mala min mihellê de ye. Hatî ma bavê xwe? Ez hatima mala bavê xwe mêvantî. Baş e. Çok şükür. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xwedê ji te razî be ez ji we re kêfxweş bûm. Merhaba ji te re. Navê te xêr? Wala ez na navê me Eyüp e. Navê te çi ye? Ha, navê min jî Najî ye. Eyüp tu çend sal î? Ez 11. 11 sal î tu? Erê. Erê. Eyüp gelekî tu besa xwe ke tu gelo vî gundî de çi dikî? Wala ez oxilê diçim, meydanê diçim, berx. Tu çi be berxa? Erê. Ha, çend berxekî te hene? Wala heşt falan var, 100 falan. Sed. Tu tena diçî ber? Erê. Tu qe berxikê xwe re gelek kulama dojî? Erê. Tu kîjanê dojî? Hinekî me re bêjî. Wala ez keç me keme dizanim. Dê wê re me re bêjî. Keç me keme keme ke keç me keme ke me ke ne bino derda me me ke ne bino derda me me ke. Saet xweş. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xatirê te. Mala te ava. Çi? Mala te ava xatirê te. Eyvallah. Xatirê te. Tamam. Merhaba ji te re. Navê te xêr? Mihemed. Kekê Mihemed nika ez hatime nav gundê hinekî digerim em hez dikin hinekî tu me re behsa jiyana xwe jiyana gundê xwe bike gelo ev gundekî çan e? Gundekî baş e. Gundekî xêrxweş e. Milet hayvancılık xêr uğraşmıştı. Her kes îşî xwe uğraşmıştı. Hinek işte vê durumê de baliqî çêbûye. Milet geçinmişti. Lê vira vî gundî de dar jî hene gelo çi tê de şîn dibe? Dar her meyveyê şîn dibe. Qeysî heye, hirmî heye, gûz heye, tût heye. Lê hûn wana dire pêşîn dikin ça dikin dirfoşin? Dirfoşin. Zemanê tê tê firotanê. Êmiş kişkî kî derê dirfoşin diçe li Qersê kî derê? Yabancî tê distîne. Başka ülkeler gelip alıyor. Keke Mehmet tu zewicî yan na? Zewicî me. Çend zarokê te hene? Çar heven. Maşallah Xwedê xêrek mezin bide zarokê te. Keç in an kur in? Sê kur in keçkek e. Maşallah demek ki ew nûra çava ye wek têna maye. Tu ji xwe vî gundî hatî dinê. Gundî herî. Xerfelê da. Ama dîkor. Bavê te jî vî gundî hatî. Vî gundî dan. Mala te va em gelek kêfxweş bûn naskirina te. Serçava. Sağ olasın. Teşekkür dikim. Merhaba xalo navê te xêr? Merhaba navê min Xelîl. Xalê Xelîl em hinekî hatine nav gundê we digerin em hez dikin hinekî gundê we nas bikin. Gelo vira gundekî çand e? Gundekî baş e. Gundekî rind e, gundê Kurmancan e. Kurmancan hez dike, mizafirxanan e, baş e. Gundê me zaf baş e. Xalo tu çend sal î? Ez 71 salî me. Maşallah ji te re. Çend zarokî te hene gelo? Heft zarê me hene. Heft zar. Maşallah. Xalo jiyana te ema vî gundî de derbas bû, tu vî gundî de hatî dinê? Naxêr. Ez ji Axriyê, Axriyê Bêşik Tepe köyünde ez hatime dinyayê. 75, sene 75 tarihte ne hatime vira, vira iyileşmişim ben. Tu ber çi hatî vî gundî gelo? Em ji hema aha orta me de gençsizî çêbû, em hatin. Em hatin. Xalo hevaljina te ji vî gundî ye gelo? Erê, kulfeta min ji vî gundî ye. Tu vî gundî zewicî? Erê, ez vî gundî zewicî me. Lênekî ez hez dikim besa wê rojê bike tu ça zewicî gelo? Wele em Dahata te ça çêbû? Dahata min rind e. Berê ça nûn? Rind û govend û oo kilam digotin, dengbêja kilam digotin, distiran, direqisîn. Kî derê de daet çêdibûn? Vira da çêdibûn. Nav gund da çêdibûn. Nav gund da çê, berdêrî çêdibûn. Berdêrî, wetiro. Govend ber derya çêdibe. Kê dizewice tîna tê ber derê xwe de govend çêdibe, orkestra lê dixe, deng dengbêjî dibêje. Lê vî gundî gelo şîna da şaya da alîkariyê di nev di? Zaf rind e. Kê diçine şînê heve şaya hev di xwe ra gundî eqrebê hev dine şîn şaya hev di de bilmîş dibên. Dest davêjine hev de. Evet dest davêjine rahat kirin. Roja teng de gi diçin. Dest davêjine. Xala mala te va. Em naskirina te gelekî kêfxweş bû. Lê min hez dikir tu tişkî me re ha kulamek dengbêjî jî bêjî. Kilamê dengbêjî cem min hene ema qisa ye ez nizanim. Oh, bira bira kim be. Bira kim be yeke kim me re bêjî. Kim bêjim de. Em yekî bêje ema qisa ye. Er er bira bira kim be bira. Em nizanim ortada bêje em nikarim. Tamam ama te kî derê de gotiye em ê bêjin. Ne em nikarim. He nikari bêjî. Na. De mala te ava. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xalo. Ser çavên min re, ser çavên Malî ava. Ser çavên min. Merhaba. Hûn çi dikin? Baş in, hûn çi dikin baş in? He? Şeye çi tune, hûn ku tune? Em diçin Eydırê. Evet. De, devê te de çi ye? Ew şekir e. He, şeka. Değişti devê te. Navê te çi ye? Navê min Yiğit e. Navê te? Navê min Önder e. Önder tu çend salî? He, 11 salî me. Tu çi dikî? Wela tişta nakim. Önder kî dikarî vir de kulama kî me re bêje? Wela nizam. He, tu nizanî kulama, tu nizanî kulama bêjî? Na. Qet yekî nizanî? Na. He, kî zane? Kî zane? Navê te? Jiyan. Jiyan? Wey, navê te çi xweş e. Jiyan. Tu dikarî me re gelek kulamekî bêjî? Wela nizanim. Tu çend salî? 12. Danzdeh. Danzdeh. He? Navê te? Muhammed. Muhammed tu çend salî? 11 salî? Evet. Tu ji ku tê nika? He? Tu ku tê nika? Ez ji Mektebê? Eh, no, ez mala me tê. Malê tê? Çayê xasî. Navê va keçe hepsek birra karxezal wê virane. Navê te çi ye? Nazlı. Nazlî tu çend salî? 11. 11 salî. Tu nizanî? Were were tu ji were. Tu zanayî? Navê te? Pınar e. Pınar. Tu çend salî? 12 salî me. Pınar sanki tê bêj tu dikarî kulamek me re bêj. Bele min bizan bê min bigota. Ej ej zalim te bizam ya te bigota. Bele min bizan min bigota. Kî zane? Aga dizane. Jiyan dizane. Demek zafrin deje. Tu ji ji marê zanî? He? Ji marê? Erê. Paçkek dizanim. Yek, du, sisê, çar, pênc. Na ez wê nawijim. Ku tu lîste ereba we hat. Tamam. Herin, herin min re destê xwe fekin. Erebeyê lekin. Birevin, birevin. Merhaba ji te re navê te xêr? Ekîn serçava ratin. Xwedê ji te razî be hevala Ekîn. Em hinek hez dikin tu besa vî karê xwe bikî. Te çi çax dest pê kir? Wela ez 16 salî me an gundê me dibînin xwe. Wela gundekî baş e. An dest pê dikin zaten. Wela esa. Eva kara, karê ku tu anha vê dikanê de dikî te çi çax dest pê kir? Ez salek e. Saleke vê tu ku hîn bûyî vî şixulî? Ez heval me hevalê me hewin ablê me îş dikirin mî ji çav pê ketim mî ji ew kir mî ji dest pê kir. Tu vî gundî de hîn bûyî vî karî? Erê vî gundî de hîn bûm. Tu pêşî cem yekî dixewtî vira yê re tê? Erê vira yê re abla min e. Vira cem ya dixewtim. Tu xwişka xwe tevê de dixewtî? Erê. Lê karê te di şixula tu çi gelê mirov tênê pora xwe cem te çê dikin? Gişkî tênê wele gişk dest pê dikin a çevra me heye yanî tênê. Lê vî gundî de tu têna vî karî dikî? Erê ez tenê an gam tenê dukaneke me gunda heye tekiyek e an li va dikin wele esa. Gundî têna bûk tênê an Na yê îdirê ji tênê. Îdirê ji tênê vira? Îdirê tênê vira erê. Dest pê dikin tênê wele. Tu çi dikî pora têna çê dikî ha? Na ez kişkî dikim por boyaxkirin heye an kişkî heye erê kişkî dikim. Baş e naskirina te ez pir kêfxweş bûm bo karê te jî ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Serçava. Xwedê ser ez wê. Merhaba xalo. Navê te xêr? Navê min Elî ye. Xalê Elî, em nika hatine nav gundê we. Em ser çavan digerin. Em hez dikin hinekî xalê Elî nas kin. Gelo xalê Elî vî gundî de çi dike? Wele vî gundî de em yoyleçîtiyê dikin, pêz dinêrin. Ev başka em tiştekî ye ama îşê me ev e. Emrê te hemû vî gundî de gelo derbas? Erê. Emrê min vî gundî de derbas. Tu çend salî yî xalo? 75. Maşallah ji te re. Xalo, hinekî em hez dikin tu ji me re behsa vî gundî kî. Gelo gundekî çan e? Şîn û şaya de hûn alîkariyê dine hev di? Erê em alîkariyê dine hev, em zaf baş in hev re. Em hev re xêr in, gundê me feqîr e, baş e, ne gundekî huzûrsiz e. Baş e, em lê razî ne, hev razî ne. Nêvkê tiştê baş in. Tiştê xweş in. Çend zarokê te hene xalo? Zarokê min sê qîz in pênc kur in. Heşt zarokê te. Her heşt. Gil cem te bate ne an çûne cî ne? Wela hemû her hê kurê mezin nebû min zewcandin. Du hewa bo min in sê heşt cihê bûne. Qîzê min jî mêr kirine min dane mêr. Malê wan du hewa Îstenbolê ye. Yek jî vir e. Xwedê emrekî xeyr bide te xalo, emrekî qenciyê bide te. Xwedê ji te razî be, Xwedê jê te ji dûz ke. Lê em hez dikin xalê xwe jî nas kin, gelo navê xalê min çi ye? Navê min Zefer e. Xalê Zefer, em hez dikin hinek tu jî me re behsa jiyana xwe bike, emir ça derbas bû? Emrê min rind e, ez jî 77 salî me. 77. Qirtuk dur doğumlî me. Şukur asreke rind e. Îşek me te. Em jî hayvancılıkê re rûşmiştu. Emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Belê. Vî gundî de bû. Çend zarokê te hene? He? Çend zarokê te hene? Zarê me pênc kur sê qîzî me ne. Heşt zarok. Erê. Mala mala te ava. Kî da çûye sifa kurek ez bûm. Her duk mane. Îstanbulê ne. Belê. Herekî jina xwe dîtiye hilde birî çû. Mala te ava em gelek kêfxweş bûn. Gelo navê xalê me çi ye? Navê min Mehmet Açan e. Em heyvancixlê re uğraşmış dibin. Em biharê wî çaxî em derdiketin yano digotin biharxêr. Biharxêr. Em derkende biharxêrê. Pey biharxêrê re em diçûn digotin arê edetî. Arê adetî em sê meha lê dima. Em sê meha arê edetî diman. Em sê meha wira diman. Anê tabî ji me ewrin ji pêz, hewîn, penêr, rûn, çîçal anê Tirkî dên lor, kurmancî dên toreq. Me her tiştê xwe ji gûyî pezî me gidixiste ji eyara. Erê. Anê gundê me gundekî zaf temîz e. Gundekî hev re baş e, fedakariyê hev re dikin. Mala te ava. Naskirina te em pir kêfxweş bûn. Xwedê mala te ava ke. Sağ ol, we rê spas dikim. Merhaba ji te re navê te xêr? Silav û rêz. Navê me Erkan. Erkan, em hatin hinekî nav gundê we digerin. Dojin Erkan dengê wî pir xweş e. Gelo tu dikarî me re stranekî an jî yeke dengbêjî bêjî? Belê çawa. Em were bibêjin û ser çawa ser sera ratine. Em ê we şarkiya Hozan Aydin bêjin. Wisa ne. Ez eva destê xwe bime te goyê me îşte. Ser çavê. Lê lê dîlber Tek vane şewtî bi şewte Dilê min û te re male neke. Sekvanê gundê me Emer Axa Mîrê Tantosê Mîrê Zira bi sê terzane bi kulîlk û bi qendik û wa birade bi xal û xetê sîng û berê dîlbero. Emer Axa Mîrê Zirav kerem kirî Emer Axa mêrekî zor û zur be şikand û guliyê me bike nigê mi qeydêxe destê mi kelepçêxe stûyê mi lelêxe sedî yek da nigê mi xe sedî yek ceza û fendeqê ceza ji min bistîne. Sedyek ceza û berê min bide adê behra vanê nava qandal û qatilê mabûsana Suverekê. Heval û hogirê min min pirsîne go ceza û cirma te çi ye ez ê bêjim mala we mîrat û min ê ramûsanekî ji xal û xetî sing û berê êdî li ber a. Emer axa mêrê zirav kerem kiriye Emer axa mêrekî zor û zur be şikand û guliyê min bike nigê min qeydê xe destê min kelepçê xe stûyê min lelê xe sedê yek da nigê min xe sedê yek ceza û fendiqê ceza ji min bistîne û Gundîno ji bona xatirê ramûsana dîlbera min cezayê min tine ne. Hela bala xwe bidê cirma min hindike dîlber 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 ê gidiyê. Ah gidê dil bilmez ê Ê te tev zalimê lê dilber lê dilber Zozanê fêzî mane zozanê me ne. Merheba ji te re navê te xêr? Merheba navê min Yaşar. Kekê Yaşar em hez dikin hinek tu behsa karê xwe bikî gelo tu çi dikî vî gundî? Wele yekî bîn ez yolca taşmiş dikim yolca dikişînim û dixewitim çim tê mî. Tu roj çend cara havê rê diçî? 13 14 cara çim tê mî. 170 kîlometre davêjim. A 2000 de vî îşî dikim. A 5 6 7 ziyarê me henin. A mazot parlamış bûye. Şon şey qezenc nakin. Yani 2020 bîrê da. Vî karî dikî nika tu gundî gir zanî ev gundekî çan e hinekî jî behsa jiyana vî gundî em hez dikin. Baş e. Yani 2000 vir de ez dixebitim gundek zaf baş e. Em zaf lê memnûn in. A gundê me gundekî baş e yani. Miletê wî, ehliyê wî, halkê wî zaf baş e, zaf değerli ye. Yek suê keda tengoyê em pê re pere top dikin yani hêviya kesî nahêlin yani em xwe xwe destek didin camiyê me em xwe çê dikin. Zîra te perê te hildim. Wê yek. Çend pere aldım? Mazot baha biye 3 milyona 3 milyon aldım. Tamam. 70 nake. 3 milyon tera ne bese? 3 milyon 70 nake me. Hı. O mezon ba hundur Xwişka Zeynep, em hatine nav xelkê feliyênekî geriyan me re gotin vira jineke pir zor heye. Em hez dikin hinek tu behsa jiyana xwe, jiyana gundê xwe bikî. Wele jiyana me rind e, em jiyana xwe karê malê dikin, karê vira yê re bûka dikin. Em daha doğrusu îsal 15 sal eva eşya me hatû kiriye. Lê eva eva em hatin hinekî vê dê vê derê geriyan gi tiştê berê te top kirin. Ev çi hate hişê te karekî ha? Eva karê ha ya ha hate hişê min çend parçeyekî yê bavê me hebû. Bavê me evana dixewitandin, min xwe jî ez zar rûm ce bavê xwe evana bol xewitandine. Birê min daha doğrusu didane çerçiya. Evala didane çerçiya. Didane çerçiya çend parçeyekî rehmetiyê bavê min ma û makîna şîr û tikêş makîne û tekerê avan ereba û min jî rokî evî zelamê xwe re got min got em vana bînin. Min got birê min didin ciya min min re got got birê te van eşkê bavê te dine çerçiya min jî çû hildan hanîn pîj û kerkî tu makîna kinca û makîna şîr û tekerê erebê goya berê me van va debara xwe dikir. Ma ay nevira da ew mêrkê zelamê min jî hinekî zehf mutlû bû û ewî jî da ser de top kir. Ser de top kir got ez ê vê derê xwe re aha duzelmîş kim ara Qersê Îdirê dixewite. Got rojê ez mal bim servîsa min tune ve mal bim xwe re nav de rûnê min pê kêfxweş bibim. Tiştekî baş. A da xwe re ser de top kir da ev parçe marçe ne Qersê hanî, Golayê hanî, vira gundê Fêza me navê gund Zorê ye wira hanî, Axriyê hanî da ew jî ser de top kir. Xwe re ser de top kir, ha dûzenlemîş kir, me got em xwe re ha pê kêfxweş dibin, pez tune û hewan tune em pê re uğraşmış. Adam elê bûk bûne teleb. Nav da fût. Bûk jî têne vê derê. Bûk jî têne. Hele nek me re behsa wê bike. Wala ê şansê we kêş têne fotografa çekîma xwe dikin, diş çekîma xwe têne vira fotografa dikişîn. Şansê we îro yê bihatin ana mîro çima nehatin. Me îro bizaniya hinê bênê xebera me heye me Îdris re vekira bûk te bûkê te hene here bîne vira. Tênê bûk heftê carna he deh bûk, carna pênc hev tênê, carna çar hev, carna 15 hev yanî tênê. İlla bûk royê têne. Tênê tênê cumartesiya pazara tênê hinekî nika ew biye. Hewa sor biye hinekî kêm bûne. Te bira ew here cem kalkê xwe tuş tuş xwe te got ez çend salî me? Ez 54 salî, 55 salî me. Daha doğrusu basmışım 56 dikim. Tu qîza vî gundî wî ne û tu sa te sa got. Qîza vî gundî me, qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Lê nika tu vî karî dikî an bûk tênê van dera dîmena dikişînin. Sira daeta te de tiştê ha hewn. Tune ew. Daeta te ça bû? Wala daeta min jî rind e ama daeta me ya nînû. Daeta min qaydê wî axtî nînû. Qet tê hişê te tu dêj gelo ez dîsa xazila wê çaye va hewn. Ez dêjim xazila wî axtî eva hewiya me jî fotoğrafek bikişando. Mesela ew ana bima nevgê me bidîta, zarê me bidîta, me bidîta ama me nedît. Ew me nekir. Hona me de tune bû. Daha doğrusu tune bû. Tiştê îsa tune bû. Dawetê wî wextê jî sanûn. Pê em xêliya sor kesk. Pê wana em dihanîn. Xêlî davîtine ser dehev destmal diheva didirûn davîtine ser serê bûka em pê wana gelnik me daha doğrusu xwe nekiriye. Lê ew jî baş bû. Da ew jî xwe ji me de heye ya me. Ya me tabii ki ew ew me ye. Û em pê wana hatin, pê hana me de mesela eva minîbêsê ki hêca hûn hanîn pê wana bûk siyar dikirin. Ya min îlk vî gundî de ez texsiyê ve siyar kirim. Ez texsiyê ve anîm. Wê demê de tiştê. Îlk vî gundî de ez texsiyê ve anîm. Yani ay bûkê dige wan normal minîbêsê donmîş hene wan ve dibirin dianîn. Erê. Çok şükür wê hanê jî rind û rind e ama qasa nika nîno. Na na ez hespê ve ne. Mala te ava. Em gelekî kêfxweş bûn. Hem ji we hem yê re we xeber da. Çava re bênê em jî zaf kêfxweş dibin. Hadê ji we re siya. Ba ser serêm ser çavê navê Mistefa ye, soyisma min Çobas e. Te ekîba xwe ser serêm ser çavê min re hatine. Wellehî. Keke Mistefa em hatine nav gundê we. Bernamekî bikişînin em hez dikin hinekî tu me re besa jiyana xwe besa jiyana gundê xwe bike. Wele jiyana min ez dişixulim ser erebê me ereba Serato dir şofêr olarak dixebitim. Ara Qersê gundê we galîba memleketê te Îdirê dixebitim. Emeklî me vira jî min aşê xwe disînim yek çarsedî Ez emeklî de jî yek 480 sînim. Gerçî têra me jî nake dîsa jî artıq da Îdara xwe derbas dikin. Dişixulin. Ez vana süreklî cîla dikim. Ewê tînim boyaxê tînim cî vana ke ez bê sayî bihêlim emrê wana salek nakişine yê xerab in. Yê çûrmîş bin. Ez süreklî em wisa çadir dikim serê wana şilî lê neke berf lê neke. Vana pir yanî ez vana nûtirî zara lê dinêrim. Eyne zarê çûçik ça meriv lê dinêre. Esa jî lê dinêrim kî Xera nebe. Zate xer nesla pe me ji bê ba xalim înşala ew ji nûtirî me dang bide nesl jî nekir jî ew ji xwedayê xwe dan. Merhaba ji te re navê te ye xêr? Min Mihemed e. Qewet be kekê Mihemed. Sağ ol teşekkür ederim. Kekê Mihemed hinekî behsa karê xwe me re bike tu vira çi dikî gelo? Wele vira şivan im. Şivanê xalê xwe me. Û pêz çînim. Ê vedin dixme hundir. Nan çax çê dikin. Çend peza tu dinêrî? 150 pezî. 150 pezî tu kî derê diçêrînî? Vira çînim. Hema vira vira diçênî? Van bax wekî baxça van onca çînin. Têra pêz dike vira? Wala heta mehekê têr bike. Mehekê şû bê girtinê. Mehekê şûnda yê bê. Erê. Tu çend sal e vî karî dikî gelo? Wala em ana de dogma. Zaroktiya xwe de te dest pê kiriye, tu vî karî dikî. Lê belê ara te pezê te de dilovanî heye? Na. Pez te nas dike? Erê. Ku tu pêz re dojî bisene disene. Tu dojî her Erê. Te nas dike? Erê. Merhaba ji te re qewet be. Hêdayê me. Derbasî barî te bûm. Erê. Merhaba. Merhaba. Qewet be te re. Ser çavo, ser sero. Xwedê ji te re zê. Navê te xêr? Navê Perşan. Xatiye Perîşan. Tu alvira çi dikî hinekî me re bes be karê xwe. Ez nan dipêjim, min tendûr dade vê sê rabim bi îşev şev taş tevîr kiriye vê sê yek kiriye nan dipêjim ez ê bişime nava şivana nava pêz. Nanê me her nava pêz erê. Tu çend roja carê vî karî dest pê? Wele heftê carekî dipêjim. Hefteyek carê. Erê wele qet têr nake. Va çi Kes alîkariyê dide te an tu tena vî karî dikî? Qîzekem qîzkekem wele dike. Er. Te êvar de hêvriyê xwe kir an vêsê kir? Erê wele wele min êvar de ewa teşta kiriye teşta dij vêsê kiriye. Xatiye Perîşan, gelo tu çend sal î? Ez 60 salî me. Hema emrê te vî gundî de berdewam kiriye, tu vî gundî de gelo hatî dinê? Na ez qîza Sînegê me bûka vî gundî me. Qîza Yayla Sînegê yî. Ha? Sînegê me, mala bavê min Sînegê ye. Tu çend sal e vî gundî de kî? 40 sal e. 40 sal e vî gundî de. Çend zarokî te hene? Heşt zarê min in. Maşallah. Giş vir in batena an çûne cîna? Na yek veytare çiye tarimê de yek çiye îdirê 101 de dixewite ew di ji vir yek ji nav pêze yek ji vira çiye nava hêwîn qîzkê min ji dide çûne dide yek çiye meyta yeke mal de. Ne tu karê xwe berdewam ke em hinekî Hewce heye em ayaliyê tê bikin. Ziyarî te bikin. Rizî be na xwedî ji te rizî be. Hewrîşk çi ye? Hewrîşk tu ça çê dikî? Hewrîşk rûnê mala çê dikin. Dixwin penîr toraqê ve dixwin. Mala te ava. Qewet be te ra. Naskirina te em pir kêfxweş bûn. Ser çavê min rotî, ser serê min rotî, ez ji we re kêfxweş bûm. Xwedê ji te razî be. Merhaba xalo ji te re navê te xêr? Navê min Abdulhadî. Xalê Abdulhadî. Em hinekî hez dikin tu behsa jiyana xwe, jiyana vî gundî bike. Gelo jiyan vî gundî de ça derbas dibe? Wele jiyan ça derbas dibe? Jiyana berî tune. Ya eskî zemanê me de tune. Gî ya teze ye, dewra teze ye. Ê jiyan baş derbas dibe, zaf xweş derbas dibe. Ê em ê daha zêde jiyan wî zêdetir daha rehma Xwedê hebe. Jiyan zaf rind derbas dibe yanî tu kes em bêj kesî ev nake aciz nabe gir nota birayê hev in giş nota arkadaşê hev in tiştî ev siyasî tiştê feqîrî hesûdî tune nav me de em gem weke birê hev in weke malekê. Halo ez hatime nav cem avayê te tiştekî balam kişand. Cîkî avayê te kevn hene notolî pişme. Cîkî ji te ji xwe re cîkî teze çêkiriye. Lê belê vir avayê te kevn rind e jiyan na an ya teze. Wele ya kevn rind e. Ez niha ya kevn de senin ewladê min çiricûn gişk birdan ya navê me wira. O ya kevn dixwe em hem hindir eskî tarîxê wê pê qamîş çêkiye min pê ava kiye heya 71 de min çêkiye. Hê ev. Zaf xweş e, zaf rind e. Ez kî ya piyê min ez zanim. Hobîna wê ji tê de. Tu wir de kêf kêfa te ne wira tê. Vir ez xanima xwe em vir dane. Awa nê dijî gişkî vir dane. Baş e. Baş e. Yêra me ev e. Xwedayê alî em topraxê çêkirin em hene topraxê cagedin. Erê. Ew me topraxê herî çêkiye. Ez vir de yaşamış bim. Em cagê em hene milkê me toprax em hene toprax. Erê. Baş e. Xalo mala te ava. Em gelekî kêfxweş bûn naskirina te. Ser çavan re bêne. Ser çavan re bêne. Ser çavê me. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Hüseyin. Hüseyin Ardax. Ez Xerfeliyê. Heval Hüseyin em hatine nav Xerfeliyê hinekî geriyan. Got lêvira malbateke pir baş meyayî dixe. Em ji ser wê hatine cem te gelo tê me re çi lêxî? Wela abla bavê min rin lê dixe. Bavê min gelek maqamî bol hene. Ema dev ya ji ba nagire diye nikare lêxe. Min ji got welay sê maqama zanim got ez jî lêxim. Anê înşallah yê baş be. Anê wekî din ji xwe serê nenêrin. Hûn ji hetanî vira ser çavê min re hatine. Wele vir diqote. Estağfurullah nika goyê me goyê temaşevanê me te ye. Tope Qersê Were xwe xerab kir lo daweta lo sirongî besê Were digo kura çayê lo çalî korta Were digo were lo daweta Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro bajaroka Xelfeliyê girêdayê bajarê Îdirê vir de qediya. Heta bernameyeke dinê bêmînin xêr û xaşiyê de xatirê we.